محمد شێخ خۆشخوا دوان سالێک هاتی دنێ ji dayîk bûye ma em tev dizanin jiyana a gundî yani a gundewarî kesekî nednivîsan, kesekî ne roj dinivîsan ne sal belkî lê heta meha jî kes nenivîsan. Lê li gora Xwedê lê xweş be û li miriyê we diya min got digo di bihara sala 1948 de îca bihar kîja me heye gelo sibat e gelo avdar e gelo nîsan yani got biharî got wek tê bîran di biharê de bû dibi di meha avdarê de dibi li gundê Xecokê الجندي خجوكي فرموك فرموك gelek carî ez nivîsandina dibînim û her serracî dikim lê car dî ew şaşî çê dibin datîn gundê girbawî na ew nifûsa me ser gundê girbawî ta roja îro jî wek ew dibêje dibê xana me ser girbawî ye ew bû rastên lê Mihemed Şêx li gundê Xecokê Xecoka mezin ji dayîk bûye.